Gava Muhammed Salih Qubad çavên xwe cara yekemîn vekirin û lingên xwe avêtin li ser rûyê erdê, nedizanî ku dilê wî kun e. Nedizanî wê rojek were dilê wî yê nexweş wê jiyana wî êxsîr bigire, rayên xwînê di laş de wê bixetimin û wê êdî nekaribe bi heval û hogirên xwe re di dibistanê de futbol bileyîze. Bi xwe kulîlkeke nû bişkivî şitleke ter e Muhammed. Deh salî ye niha ew. Du salî bû gava malbata wî ya ji deh neferan pêk tê di sala 2004 an de ji ber zilm û zordariya rejîma Be'es li Sûriyê reviya û berê xwe da bajarê Duhokê li Başûrê Kurdistanê. Malbata Muhammed îro di navbera Duhok û Mosilê de li kampa penaberan ya bi navê Domiz de dimîne. Ne derfetên wan ên aborî, ne jî rewşa wan a bênifûsî, ne jî şert û mercên koçberîtiyê dest didin ku Muhammed bi serê xwe ji nav lapê mirinê derînin. Konsulxaneya Almanya li Hewlêrê ji tunebûnê pasportan ji bo Muhammed û dayika wî amade dike û rê dide wan werin bajarê Bonê li nexweşxaneya Universitätsklinik were emeliyatkirin. Berpirsyarên nexweşxaneyê beşa ciraheta dilên zarokan her hewlê didin jiyana Muhammed xelas bikin. Lê belê berî her tiştê bang li Hikûmeta Herêma Kurdistanê tê kirin ku berpirsyartiya dikeve li ser milên wê rake û Muhammedê piçûk germ hembêz bike. Dem hindik maye ku tiliyên wî yên nazik êdî pênûsê negirin. Dilê wî yê piçûk van êş û derdên mezin hilnegire. Ji bo roniya di çavên wî de venemire, ji bo kenê li ser lêvên wî yên tenik wenda nebe, ji bo xwîn di rayên dil de cara yekemîn xweş biherike, ji bo jiyan ji nû ve wî hembêz bike, ew jiyanê hembêz bike, ji bo Muhammed di nav me de bimîne, divê em tev bi hev re, dest bi dest lê xwedî derkevin. Çend ewroyên te jiyana Muhammed xelas dikin. Ji kerema xwe dereng nekeve û alîkariya xwe li ser hesabên jêrîn razîne.